û Yekhelwesta Kurdî li Rojavayê Kurdistanê. Konferansa Yekrêzî û Yekhelwesta Kurdî li Rojavayê Kurdistanê di 26 ê Nîsanê 2025 de li bajarê Qamişlo piştî diyalogên demdirêj û hewldanên spasdar ji heval û birayên me ve bi beşdarbûyîna partiyên Kurdî, rêxistinên civaka sivîl, tevgerê jinan, rêxistinên jinan û çalakvanên civaka Kurd yên serbixwe ji herêmên cuda yên Kurdî li Sûriyeyê bi armanca pejirandina dîtineke yekgirtî ya Kurdî li ser avakirina Sûriyeke nû û beşdarbûna di teşedayîna pêşerojê wê û çareserkirina pirsgirêka Kurdî de di vê qonaxa girîng a dîrokî di Sûriyeyê de piştî hilweşandina rejîma zordar li Şamê di 8 Kanûna pêşîn a 2024 de ev rejîma ku azadî û rûmeta gelê Sûriyeyê bi hemû pêkhateyên wê yên netewî, olî û civakî binpê kir û welat li seranserî erdnîgariya Sûriyeyê wêran kir û bi milyonan ji gelê wê kuştin, koçber û penaber kirin. Û her çend gelê Sûriyeyê ji bo hilweşandina wê rejîmê û bidawîkirina zordariya wê û bi destxistina azadî û rûmeta xwe qurbanî pêşkêş kirin, gelê Kurd jî li Sûriyeyê di rûbirûna wê rejîmê de gelek qurbaniyên mezin û bi hezaran şehîd dan. Gelê Kurd bi dehan salan tekoşîn kir da ku zordariya netewî ji ser xwe rake û mafên xwe yên netewî bi dest bixin. Her dem tekoşîna xwe ya netewî bi tekoşîna xwe ya niştimanî ve girê da ji bo avakirina sîstemeke demokratîk a piralî li Sûriyeyê. Li ser bingeha berpirsyariya dîrokî û berpirsyariyê ji pêdiviyên qonaxa nû avakirina dîtinekî siyasî ya hevbeş a Kurdî ku îradeyeke kolektîf û projeyeke rastîn ji bo çareseriyeke dadmendî ji bo pirsgirêka Kurd li Sûriyeyê weke dewleteke demokratîk û nenavendî nîşan bide. Beşdaran dîtina hevbeş a Kurda ku ji konferansê re hate pêşkêşkirin wekî belgeyeke damezrîner ku îradeyeke kolektîf diyar dike û nêzîkatiyeke rastîn ji bo çareseriyeke dadperwer û berfireh ji bo pirsgirêka Kurd di çarçoveya Sûriyeke yekgirtî de bi nasnameya xwe ya pir etnîk, pir olî, pir çandî û pir netewî ku destûra wê mafên netewî yên gelê Kurd garantî dike. Pabendî peyman û rêkeftinên navnetewî yên mafê mirovan, azadî û mafê jinan diparêze û dihêle ku ew bi bandor beşdarî hemû saziyên siyasî, civakî, leşkerî û ewlehî bibin. Bi pejirandina vê dîtina hevbeş a Kurdan, konferans daxwaza pejirandina wê wekî bingehekî ji bo diyaloga netewî dike. Çi di navbera hêzên siyasî yên Kurd bi xwe de be, çi jî di navbera wan û rêveberiya nû ya li Şamê û hemû hêzên din ên netewî yên Sûriyeyê de be, ew beşdarî avakirina Sûriyeyê ku nû dibe ku hemû gelê xwe di nav xwe de bigire, bê ku yek ji pêkhateyên wê ji holê rake an jî piştguh bike. Dûrî zihniyeta yekalî di raman û pratîkê de ku rûmet û mafên wan. Bi destûrî, bêyî tu cûre cudahiyê diparêzin û Sûriya rêzî li têkiliyên xwe yên herêmî û yê netewiyê bigire û faktorekî aramî û ewlehiyê li herêmê bin. Di encamê de konferansê biryar da ku di zûrtirîn dem de şandeyeke hevbeş a kurdî bê avakirin. Li ser bingeha pêkanîna vê dîtinê ji bo rastiyeke siyasî bixebite û bi aliyên pêwendîdar re dandin û standinan pêk bîne û diyalogê bike da ku bigihêje naveroka wê û misoger bike. Konferansa Yekrêzî û Yekhelwestiya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê, Qamişlo, 26 ê Nîsanê 2025.